وهای ji teref saziyên civaka sivîl ve bernameya Xwedî li Qusê derkevin hat tertîb kirin. Xel jî ji bo beşdarî bernameya ku li meydana Rabiyayê hat tertîb kirin bibin herikên meydanê. Koordinatorê Herêma Duyemîna Karwana Umidê Muhammed Faiq Doğan axaftine kir û got. Armanca vê bernameyê ev e ku em bi xelkê xwe bidin nîşandan li gazeyê şerê heq û batilê heye. Xwedî derketina li Qusê û mescîda Aqsaya ku qibleya me ya Ewlê ne tenê wezîfe û mesuliyeta Filîstînyan, Ereban, Türkan yan jî a Kurdan e. Meseleya muqaddesatê û pîrozê. Mesele qibleya Ewlê. Ji ber vê yekê ev meseleya ummetî ye. Yanî meseleya hemû Müslümanan e. Serokê platforma Karwana Şehîdan Ömer Çelik jî di bernameyê de axaftinê kir. Çelik de axaftina xwe de bal kişan mühîmtiya mescîda Aqsaya ji bo Müslümanan. Çelik wiha îfade kir. Aqsa xwîna taze her tim dide ummetê. Di gel bi kilometreya ji me dûrê ji bo me gelek mühîm e. Lewra ev der qibleya me ya ewla Müslümanan e. Aqsa me bi heyatê re girê dide. Nexweşiyên me pê rehet dibe û şîfayê dibîne. Lewra Aqsa ji bo me navendek nexweşxaneyê ye. Ji ber vê yekê divê birayên me Müslümanên li Filîstînê tenê nenîştin. Em bi destek û piştgiriyên xwe wan bi hêz û quwet û qewîn bikin. Rojnemavan û nivîskar Doktor Zahir Elbek jî îfade kir. Bernameyên ku li Tirkiyeyê tên tertîb kirin moralên xweş danin xelkê Filîstînê. Elbek wiha got, nevî û torûnên Selahattinê Eyyûbî Xwedî li Qudsa pîroz derketinin. Karwana Umidê ji bo Filîstînê du ambulans hîve kiriye û ji Filîstînê re şandiye. Ji ber vê yekê em malavahiyê xwe ji Karwana Umidê re pêşkêş dikin. Xwedê ji wan re razî be. Allah razı olsun.